Şêranê me, Zêhra Silo me. Vê ziftê kêfxweş in. Em berê icacê de dimirin, me nikom korekî xwe bikira, me nikom dimsekî xwe rêxista. Anha em pê kêfxweş in. A ziftê em dixwazin resîfa nûn in, em dixwazin vê ziftê din li nêv gund çêkin. Û Xwedê ji beledî razî bê. Û zifta me çêkir, pêşqapî me xweş bû, rind bû. Zime şarî me firî zift bibe û va şarî me dine li pêş me ne av tê de hê, ne kerîs tê de hê. Mîtrokê kûr e ku niha av rokê baran bibare, av were ke guj here ewa ew bîna gotiye ew malê tê de kê gî bifetisine tê de. Nikarin derkevin. Û ez dixwazim wê jî çê bikin. Û avê têkin, û kerîzê têkin. Va şarî firî gî bî kerîzin, bî avin. Ji wan dixwazim di sê teban ji me re deynin. Va makînana, va mîtorana zarokî me çik nikanê derkevê derva. Em wer li zarê xwe miqoyte em dikine hindir qêpi digire. Tema zift xweş bû. O dibine brûsk. Berê bî Xwedê dorin û. Xwedê û pêxember ji beledî razî bê, ji we giyan razî bê. O pîşqopî me xweş kirin, zifta me xweş kirin. Ê heva hîdî hîdî wê çê bibe ye moqî. Ez ji Til Xezalê me û nêvî min xebat e, xebatê Şêx Hemedî Simo me. Va rê niha çê dikine belediya me Şêranê çê dikine heta Nordên yanî Nordên ne kafî ye. Em dixwazin rê me Til Xezalê çê bibe heta Til Xezalê yanî ji ber va riya bi ser hev de ye. Em dixwazin heta Til Xezalê were ji ber miletî Til Xezalê zivistanê yanî zehmetiyê dibîne ku heta digê Nordê yên heta digê Şêranê dixwaze rê bi carekê de çê be. Salê çûnî hinek Ew hinek remil wanîn danîn û ser wê çêkin elasas ku salê çûnî dest pê bikirina lê kete zivistanê ku zift nabe û hîsal dîsa dibêjin semakî xwe daketiye em hîsal jî nakin ji ber em dixwazin rê ji vir de çêbe heta Tilxezal. Va rê ziftê bi xwe pir xweş bûye dinêr me rê zift pir xweş bûye û çê bûye û 100% bûye. Em dixwazin yanî rê me ji hûn çêbe. Yanî ji şikliyekî xweş çêbûye, rê xweş dibe, kulik namînê, milet zehmetiyê nabînê, zilmê nabînê û xwestin havînê jî gerek e rê gî zift bibin. Rê hane ku milet pir tê re darin tên em var yak xas yanî ji miletî Kobanê, ji miletî Til Xezalê û Şêranê re rêyeke pir e pêwîst e. Mistefayê me kurê Hemîsî Elkên Şêranê. Xwedê pêxember şehaban razî be dişxolna teqsîr nakine. Niha rê Şêranê derdikeve Nordên Xwedê pêxember ji wan razî be ziftê dikine gîştina nîvê teqrîben. Berê kulik bû, kort bûn, destê wan sax be teqsîr nakine, Xwedê pêxember ji wan razî be, spasî ji beledê re dikin, Xwedê quwetekê bi wan de, serkeftin ji me re înşallah, ji hevalê me re, Xwedê pêxember ji giyan razî be kes teqsîr. Rê hîn pir dixwaze, rê me derîhan kêş dîsa ewa jî mesela em bêjin dar mare pir in, gî xirabe ne. Meş tê re nabe. Ku bes dibe şilayî jî kok meş tê re nabe. Ona Xwedê pêxember razî be dişxol ne, bes lê hemanî heman Kêmayî jî hênê ye. Bê meteb di vê derê re makîne dar ne 120 130 dare ye. Di vê rê han em bên tirabî. Û xwesta niha ku nêv gund ke lazim tew kêm sê meteb hebin. Yanî çêtirî ku tişt bibin û pê re bê meteb û filan bî. Lazim anha mibaşer meteb çêbin. Xwedê û pêxember ji wan razî be lê heman hîn jî nêv gund jî ku bikin hîn diha xweş dibe.